Bismillahirrahmanirrahim. Ve la temşi fil ardi merahan inneke len tagriqel arde ve len taglubel cibale tulen. Gelê insana Xuda Teala Kur'an da vê ayetê dibêje dibe ey gelê insana dibe gava tu birê da çûyî hesabê binê erdê bike. Diqqatlî birê da here. Tu nekarî erdê biqelişînî û tu nekarî bi çiya re xwe bilind bikî. Tu kî yanî hesabê xwe zanbe dibe. Tu kî yanî. Îca gelê însana heqîqeten meriv hinkî zemana dinere tu dinerî ku Do çi bû îro çi bûye? Evana tev çadir in. Eva tev çi bûne gelek însan tê de ne. Her kes ve derê eynî ye. Avê çadira hanê mesela îca min de ew tê de ye di apartmanê de maye xaniyek doğal gazlî ye pênc ode şeş ode îca min de. Tuvaleta wî özel e, banya wî özel e. Ema li vê derê awawa tuvalet li wî ne tev diçin wê derê tuvaletê. Seher tuvalet çêkine, seher banyo çêkine tevek diçin wê derê. Yani hakikaten em insan kîne avana giş çadirên çê dibin. İcabinde icabinde cana hinek zengînê me hene. Wisa pozê wan bilind e, wisa pozê wan bilind e belkî tenezül nakin ku bi hinkî feqîra re xeber bidin. Ama îro tê nêrî tev di deqekî de çi ye? Xanî wî tevek çi ye? Muhtacê çadirê ye. Belkî çadir jî bi desta nakeve. A vana tev wê çadir çê bibin, bibin çadir. Ew wê zengîn were tekeve vê çadirê, ay feqîr tekeve vê çadirê anî. Ew wê herin ava wê derê êvarê tev tekevin sira nan wê eynî nan bînin. Êvarê mêrkê zengîn Belkî şeş heft çeşit xwarin dixwe, vana giş çadirin şeş heft çeşit xwarin dixwe, piştî wî tatlî dixwe, qola dixwe, çay dixwe falan. Mêrkê feqîr îcab ne çi be wî dixwe mesela. û mêrkê zengîn her tiştî jî naxwe, ama li virê nan çi dertê diçe dikeve sirayê, ew jî li kêleka wî feqîrê dikeve sirayê. Wî nanî tîne, başka ji wî nanî pêş, ji wî nanî pêştir jî tine mesela nî. Îca em ji van îbreta ders bigirin. Em ji van îbreta ders bigirin, em ji van îbreta ders bikirin. Yani hani roja mahşerê xwe de dibe ya Bismillahirrahmanirrahim limenil mulkul yevme lillahil vahidil qahar. Ey gelî insana kanê xwedî vî erdî, kanê xwedî apartmana, kanê xwedî mal û mulk, he? Ka xwedî gunda, kanê? Ava, ava tev. Çi ferqa vana mezela cevhe yanî? Em hişiya bidin serê xwe. Ti ferqeka vana û mezela cev tune eger em bixwazin îbret bigirin yanî. Mêrkê zengîn nexweş dikeve. Êvarê telefonê özel xestexanê dike îca min de sıra distîne 10 milyar, 20 milyar, 5 milyar mesref dike. Alve der awal wê jêrê sağlık hocayı heye. Zengînê feqîr tev çin dikevin sirayê wê derê mesela nî. Ji kesî ji kesî re ferqekî tune ye, ji kesî re ferqekî tune yanî. Tişkî tê belakirinê, tişkî tê belakirinê zengînî feqîr li kêleka hev dikevin siray radikin wî tişt. Sebê zengîna sebê feqîra li kêleka hev radikin wî tişt yanî. Îca sibê wê çi were serê me em hê nizanin. Em ê şiya bidin serê xwe, em gunene. Em ê bimirin yanî ka em ê çiqas vê dinya emir bikin yanî. Başka hey a vana geş çê dibin. Vana a diwan diwan çadirê jêrê de diwan çadirê jêrê de insan te de hene mesela mal te de hene. Lê maalesef li vê derê min adiya me anine. Boşluk li kurê heye çadir çêbiye. Boşluk li kurê heye çadir çêbiye. Heta li wiya li cîkî hebû Mêrik genim avêt bêkê. Mêrik genimê xwe rakiriye. Dora 50 donimê hebû rahat yani. O gotiye viya hîbe li serê li serê vî genimê çadira çekin yani. Îca wellahî gere em ji vana ders bigirin. Gere em ji vana ders bigirin yani. Em îro ders negirin em ê kingê ders bigirin yani. Soba soba dixin zikê vana herekê hinkî herekê hinek êzing didin wan. Mêrkê zengîn ji xwe bekit emro da sobe pênexsiye. Çi fehm dike ji sobê mecbûr e wê wan êzinga texe wê sobê tu tilmîşkê. Di malkê da 5 heb, 6 heb, 7 heb di vê di van çadira da dimênenî. Îca hinek çadir parî pakin hinek jê pir biçûçikin mesela hinek jê pir biçûçikin mesela sebiyan sebiyê wan e, aciz dibin sıkılmış dibin mesela Dîtine dîtine ku derê extiyar heye, nexweş heye. Giş li ba hevdû ne, giş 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 li ba hevdû ne mesela ne. Avana avana jî verî verî çadirin mesela. Avana jî verî çadirin mesela. Ava ava seba wan pêxistiye. Mala zengîn û mala feqîr li kêleka heve. Mala zengîn û mala feqîr li kêleka heve hani. Hani Xuda Teala Kur'an'da dibêje Bismillahirrahmanirrahim. İnne ekremekum indallahi etkakum bi teqvaye. Ancak bi teqvatî insan zêde bibe. Ba Xuda teqva mühim e. Zengîntî pira xwe mühim nîne. Ku meriv zengîn be, meriv zengînê şakir be. Meriv zengînê Xuda xêr be. Meriv xêra bike anî. Îro îro roja xêra ye jî. Îro roja xêra ye jî mesela nê. Yani demer nager meriv bije çi. Avana giş apartman bûn ji xwe çêkiribûn. Avana giş hebayê du trilyona sê trilyona avan apartmana giş vala ne gelê insana. Yek hebek insan tê tine avana tevê xerab bibin mesela. He yekım qerarê dane. Yek hebkî yek hebkî tê tine mesela. Avana giş xerab bûne mesela. Wê xerab bin mesela avan apartmanê ku dibîne. Wê giş werin têkevin van çadira mesela ne. Îca însanê feqîr jî bira ji bira ders bisîne. Tenê ser zengîna nîne enî. Bira bira ew jî nebêje nebêje welek malem tine, milkêm tine filan bêvan. Yani yani îro çend em li vê derê ne binê çadira digerin mana xeber didin wisa hikayê değişik ne wisa hikayê değişik ne ku dilê meriv dişewite mesela anî. Mesela mêrik dibê, mêrik dibê wala min xwe şertê xwe tevî ew xerç kir, min ji xwe dairekî kirî xera bû. Mêrik dibê wala min ji xwe taksîkî kirî ket binê enkazê çû mesela yanî. Mêrik dibê diya min çi ye, mêrik dibê bavê min çi ye, deprem ev ye yanî. Îca deprema vê dinyayê ku wiha be, ecêba deprema axiretê wê çawa be yanî. Mal û milk ji çi re ye yanî. Velhasil devê mer nagerek mer tiştekî jî bêje. Hûn te bibînin di xêr û xweşê de hûn temam emanetî xwe de bin.